Em îro hatin wekan çand û hunera Şingal em hatin serdana konê çalakiyê bikin ji bo piştgirtina asayişa xwe, îradeya xwe. Ev konê çalakiyê bi rastî jî divê em hemû jî lê xwedî derkevin tevayê zîdiya li vî konî xwedî derkevê ji ber ev kon îradeya me ye. Got çawa hetanekî roja îro hikûmeta Iraqê yanî îradeya me nas nekiriye ev ked û zehmet û şehîdê heke me dayîn çawa berçav nagirê û êrîşa dê ser asayişa me. Lê bêguman em qebûl nakin em qebûl nakin êrîş êrîşeyeke bêne ser me jî ji ber ku em xwedî ked û tah bin xwedî şehîd in li vê derê de ev şeş sal e asayişa me vê derê diparêzê ewlehiya vê derê yani nihat li Iraqê hewmê bigerî li Iraqê hewmê bigerî ewlehî qasî li Şingal de heye ne li derekê dixwazin vir jî xerab bikin. Êveya Bexda Bexda navenda wan e reîsiye rojê peqîne li wê derê çêd bin. Yani Kurdistan yani am hewma xerbitiye tinê Şingal maye dixwazin wê jî Bignin nêv lejstokê dixwe de û siyasetê ser virîn meşînin dixwazin vê dirê xera bikin. Yanî eke ji dil xêrxwazê Êzîdiyan e, ji dil xweşê ji Êzîdiyan re dixwazin wê bela xwe ji Êzîdiyan vekin. Bela xwe ji Êzîdiyan vekin. Yanî ji ber Êzîdî ne mihtacî wan hêzan e ku hêzê heke li 2014 ji pişt me baz dayîn. Miletê me Êzidî rû bi rû qetil'ameka mezin kirîn yanî çawa mesele wijdan wijdan yanî wijdanê xwe berçav nagirin yanî wijdan li kê derê maya. Yanî ev şeş sal e ev Êzidî li bin vê zor û zehmetê de li ber xwe didin û Êzidî ne Êzidiyê berê ne êdî xwedî îrade ne yanî kî dibe kî dewletê dibe kî kî eskerê dibe yanî êrîşê xwe bîne serê axa me. Yanî zêdetir kuştin nîne ku mirin nîne bila yanî êdî bêîradetiyê ne mimkun e em qebûl bikin. Yanî Êzidî hemû jî ev barkim nêrine a gelek Êzidiya ye gelê Êzidiye li vir de yanî bêîradetiyê êdî qebûl nake yanî neheqiyê qebûl nake heke neheqiya hatî ser me Yanî neheqeka berçava mezin e. Kî plana ser me datîne, kî tifaqiya ser me dike, bila tifaqiya em ne tê de bin, tifaqiya nêrîna a dayikê şehîda ne tê de bê û ne li berjewendiya van malbatê şehîda bin, ne gelê Êzidî de bê, kî tifaqiya dike, kî çi dike ji xwe re bila bike. Yanî em em nikarin mesele devê yekî zeft kin, em nikarin siyaseta yekî zeft kin tenê bi îradeya xwe bi berxwedaniya xwe em karin li hemberî wan bisekinin. Yanî çi dibê jî bila bibê yanî teyaret bin, zerîpoşên wan dibabe tank çi bin Em mistaid in xwîna xwe li ber vê axa xwe de birijîn. Yani êdî zêdetir em weka 2014 em qebûl nakin. Yani şeref çû, namus çû, erd çû, mil çû, mal çû. Yani ne mumkun e em rê li ber tiştekî dî wisa vekin, em rê bine a dakîrkeriyeke wisa bi ser gelê me Êzidî de bê, ser me de bê. Yanî ez vê îro miletê me Êzidî rabê ser xwe, ser vê qetîlama heke bi ser me de hatî, yanî çavê wan hî jî li kartonêk e, çavê wan hî jî li ratibekî ye. Yanî çi dibêjî em bêjin malê dinyayê hemû malê min bê ez li ber xwe nedim sibe dijmin bê dest deynê ser wî malî çi fêda min e ji wî malî yanî em hêvî ji Êzidiyê xwe dikin yanî Êzidiyê me başûr jî mayîn Kurdistan. Em destxweşiyê li şehbê Kurdistanê dikin. Yanî got ça hetanekî şeş sala jî wisa bi xwe girtîne û û cihê yanî malê xwe jê re vala kirin, erdê erdê xwe jê re vala yanî ser vî esasî em destxweşiyê li şehbê Kurdistanê dikin û got dilê xwe ji me re vekirin. Lê êdî gotiye hevalê te heke hemû bû şekir jî hewmên nexwe. Divê em vê jî berçav bigirin êdî bes e yanî ev şeş sal e ev şeş sal e em em li derî û dertûlê xelkê jî kêr nayê. Bila bên xwedî li axa xwe derkevin, xwedî li kirameta xwe derkevin kira şeref û namûsa me Şingal e. Şeref û namûsa me Şingal e îro Şingal bila yek nebêje PKK vir de wê de. Yani ev ev 73 ferman serê Êzdiya de hatine Fermaneke şen hema jî PKK li vir nebû. Fermaneke ji hema jî PKK li vê derê nebû. Bila PKK neng neheye cihê ji xwe re. Em ê êzdaya xwe berçav girin û xwedî li êzdaya xwe derkevin, xwedî li nirxê xwe, xwedî li şehîdê xwe derkevin û û çi dibêjî bila bibe yanî em ev biryara me ya biryara gelê Êzidî ya. Ev kwîn kwînê berxwedanê, kwînê Êzîdxanê î vegirtiye, asayîşa Êzîdxanê. Em jî dixwazin rismî bê, em jî weke dayik heta em disaxin em ê berxwedaniya xwe kin û em ê meşê xwe berdewam kin. Sebeba çi ev asayîşa me rismî nabê. Em ne di Iraqê ne, em jî peçek ji Iraqê ne. Em cizek ji Iraqê ne. Zarokên me sê meh 8014 de li vê şaxê de Zarokên me bi hezara şehîd ketin, bi teyara Tirkiya çi bi şer çi li ber xwe dane vê derê yanî ev asayîş li ber xwe da ê beşa me çêbû, meclisa Şingalê çêbû. Sebeba çi hero Erdoganê bijê ez ê teyarê xwe înim bila texsîr neke hata li dayikekê ji me heye û zarokekî me heye em ê berxwedaniya axa xwe kin. Ev ax axa Şingalê ne axa kitekî ye. Em qebûl nakin careke di yek destdirîjiyê ser axa Şingal bike. Hero Erdogan û Mesûd Barzanî wê tifaqa xwe kine yek û wê bijîn em ê çin il Şingalê din. Sebeba wan çi ye? Wê çi re Şingalê din? Şingal Şingala Êzîdxanê ye, bi xwîna şehîda hatiye avakirin û bi xwîna şehîda em li vê derê em sax in û em qebûl nakin careke dî yek bîjê em ê li Şingal de em ê zarokê di Şingalê din. Ev nêzîka 60 rojî ev kwîn kwînê berxwedanê vegirtiye. Em dayik wê ên berxwedaniya zarokê xwe kin û em ê li kwînê asayîşê de sekin heta Resmî nebe û em ê di Iraqî ne, em ji kê derê ne, em jî Iraq in û em jî Êzdî ne, em jî di Belengaz in. Bi hetan xwe dilê me yê birîndar e, bi hezara me şehîd dayne, bi hezara keç û xwîşkên me û zarokên me di destê dijmin de in, hetan xwe yekî dengekî wan nîne û yekî serê xwe lî neyşandiye, wan divê dîsa dilê me birîndar bikin û dîsa zarokên me tirsiya, çavtirsiyayê kirîne, ev ê zarokên me wê di kiçkokit emrê wan di salî, sê salî wê bijin teyara Tirkiye dîsa wê li Şingalê de. Sebeb çi ye? Bila dinya û alem hemû rabiye ser xwe, vî tiştî qebûl neke. Û vî tiştî careke dî yek nebîjê em ê Şingal der zarokê Êzidîya din. Hikûmeta Iraqê zanê heke êkem firotîn, em zan kêm firotin û kêm hiştin li nêv dest û lepê DAIŞ de û kêm kuştin. Bila şiyar bimînin, bila careke dî vî tiştî qebûl nekin. Hikûmeta Iraqê em jî di Iraqî ne. Em maşa çê dikin, em ne ji Kurd bêt zarokê xwe çêkin heçî zarokê me heke gavek pîş de avît. Wê wê ji xwe re hedef girin û wê ên Tirkiya li kê derê û Iraq li kê derê. Mana ev Şingal e, ev Şingal Şingala Êzidiya ye, nakitek însanê bila yek dest dirîjê ser axa Şingalê ne. Li sê ma heşt hûn hemû dinya û alem hemû bila dengê me bigehe dinya hemû kê hemû zan ke PKK hat em xelas kirin. Ji nêv dest û lepê DAIŞ em ê di mayî jî xelas nebûn heke ne ji PKK ba. PKK mala wan ava ji me re kirin û PKK ji vê derê sehibîn zarokên me perwerde kirin û zane kirin û bi silah kirin, çek û silah kirin û ew berxwedaniya xwe dikin. Hero hero ji vê derê wefdek wê çe Bexdayê ji ber heke derdê wanî giran e êzdiyê di me çin kitekî dî naçe ka kî çe êzdî çin ji ber xwe û ber derdê xwe û ji ber heketan we bi hezara zarokên me li destê dijmin deyne dilê me yî birîndar e bila dinya û alem hemû zanibê û bila cêşê Iraqê jî şiyar bê û bila ew jî yanî piştgirtiya me bike em jî di Iraqî ne em jî cizek ji Iraqê ne em nabijin bila Iraqê ya ji vê derê derkeve ya tiştek. Em jî em jî em em deyndarê ê ê fikrê ê hevalayê Serok Apoyî ne heke em xelas kirin ji vê fermanê belkî yek ji me nemaba heta niha li axa xwe de bi xwîna şehîdê di PKK û ê di Êzîdiya em li vê axê de em em radin û dirûnîn û em berxwe.